Bi boneya nehemîn rizgarkirina Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê, xelkên Kobanê şehîdên berxwedana Kobanê bi bîr anîn. Merasîma bîranînê li Goristana Şehîd Dicle bi beşdarbûna bi sedan xelkên Kobanê û malbatên şehîdan hat lidarxistin. Merasîma bîranînê bi deqeyeke rêzgirtin ji bo cangoriyan hate destpêkirin. Paşê li ser navê Encûmena Malbatên Şehîdan Eyşe Efendî axivî û roja rizgarkirina Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê li şehîdan û Rêber Apo pîroz kir. Her wiha Eyşe Efendî got, Bi saya YPG û YPJ û bi saya seferberiya Rêber Apo, Kobanî rizgar bû û li hemû cîhanê deng veda. Her wiha Eyşe Efendî tekez kir ku wê bi rihê berxwedana Kobanê plan û êrîşên dewleta Tirk a dagirker têk biçin. Merasîma bîranînê bi pêşxistina bi pêxistina mûman li ser gorên cangoriyan bi dawî bû. Esla şehîd, haşa ew lawê miryabin.